Parlemana Ewropî xelata Sakharov ya sala 2016 ji bo mafê mirovan pêşkêşî Nadia Murad Bazdî û Lamia Başar kiriye. Nadia Murad ya ku wekî çalakvaneka mafên mirovan tê naskirin û yek ji qurbaniyên civaka Êzidî ya tawanên destên DAIŞ'ê ye. Nadia Murad di axaftina xwe ya Neteweyên Yekbûyî de gotibû. Ger hûn nikaribin ew serjêkirina mirovan û kolatiya seksî, destdirêjiya zarokan rawestînin, hûn ê kengî dengê xwe hildin? Ne tenê malbatên we û hûn hêjayê jiyanê ne, em jî hêjayê jiyanê ne. Sipas. Her du xelatkir yek ji wan keçên civaka Êzîdî bûn, yên dema girtina Şengal sala 2014 bi malbat ve ketibû destên çekdarên DAIŞ'ê de. Piraniya endamên malbata wan hatin kuştin û DAIŞ'ê wan wekê koleya seksî bi kar anîn. Wele gelek gelek edab dî û gelek meşakil bes anta lê elhemdullah heke xwe jî ke bes ji destê wan xelas bûm. Min gelek gelekê divê ez xelas bim û min çar cara baz da jî bes xweş ke ji hemdullah ji Xwedê ji destê wan kafira xelas bûm. Xelata Sakharov ji aliyê Civata Yekîtiya Ewropa di parlamenê de didin wî kesî yê ku di varê mafên mirovan de çalakiyên biqîmet encam didin. Yekîtiya Ewropa ev xelat bi navê zanyarê Rûsî Andrey Sakharov ji di sala 1988 vir ve didin çalakvanên mafên mirov yê ku karek baş di salê de pêk anîbe.